Hind keçeke 32 salî ye ji Dêra Zorê ye. Beriya neh mehan Hind rewşa wê ne ev bû û dikarîbû bimeşe. Dema ku ew nexweş ket û bavê wê wê bir navendeke tenduristî ya DAIŞ'ê, derzîk lê dan û ew derzî bû sedema pûçbûna keça 32 salî. Şer û pevçûnên giran li Dêra Zorê û zagona DAIŞ'ê ya leşkeriya neçar malbata Hind neçar kir ku koçber bibin. Di çol û beyaran de û bi meşê 70 kîlometrî malbata Hind ew li ser milê xwe kiriye û ew gihandin kampa Erîşê ya li herêma Şeddadê. Me ew bi betaniyê ji biyabanê anî. Her şeş birayên wê û xwişkên wê ew hilgirtin. Ji ber ku kursiya wê tune ye. Tiştkî wê tune ye. Tu bi çavê xwe dibînî ez xwarin av bi destê xwe didime wê, cilê wê jî lê dikim. Pêwîstiya wê bi textor heye. Divê ew bê dermankirin. Ew ne tiştekî rast bû. Em hatin vê kempê ji bo çend rojan lê tiştek li vir tune ye. Rewşa kampê pir zehmet e û pêdiviyên jiyanê yên herî kêm jî lê tune ne. Li gorî rêvebirên kampê, rêxistinên navnetewî û saziyên Netewên Yekbûyî çavê xwe ji rewşa kampê girtine. Min DAIŞ xedo biyotne. Malê me birin, tirimbêlên me birin, tiştek ji me re nehiştin. Tiştek ji Xwedê pê ve li ba me tune ye. Ji me hat xwestin di nava heftiyekê de ji bo leşkeriya neçar lê me qebûl nekir û em reviyan. Rewşa me pir xerab e. Hind xwediya pêdiviya taybet ji dojeha DAIŞ'ê reviya û niha di dojeha çolê de dijî. Zana Omer Dengê Amerîka, kampa Erîşa ya li herêma Şeddadê.